Dibêjî kîjan ji van berheman ê Ehmedê Xanê ye. Sê berhema ez ji te bêjim, yekî ji wan ê Ehmedê Xanê ye. Dibêje Memê Bêzîn, Enfalê Jiyanê, Nûbuhara Piçûkan. Ji xwe çîroka Memozîn a Ehmedê Xanê ye. Çîrok... Ya ne Memozîn a dibê Memê Bêzîn. Memê Bêzîn, Memê Bêzîn. Sê min e dibêje Memê Bêzîn û Nûbuhara Çûkan û Enfala Jiyanê. Ne Nûbuhara Çûkan. Ew a Ehmedê Xaneyî te divê memê bêzîn. Heger bi te bigota memo zîn ew awî bazar bê bû zîn. Mana xwe ne ew erê. Buhara çûka bêtir Tu dibêje buhara çûka ew ya yek ji berhemên Ehmedê Xaneyî. Xaneyî bû erê. Tu jê bawer e. Ez dibêm belkî rast wê wê rast be. Berê wala her bijîşter her bijîşter e. Çiwa ew jî rast e. Ew jî nûbuhara piçûkan ew jî yek ji berhemên Ehmedê Xanê ye. Tu bi ser kem xelatekê din te? Kerem ev xelata te ye. Spasiya we dikim.